Hesen em şermeze dikin dewleta Tirkî bizzat û hemû dewletê pê re nalet dikin. Em rojane şehîdê xwe vedişêrin. Îro jin me şeş şehîd veşartin û me me berê na me hey şehîd veşartin û em roj bi roj şehîdê xwe vedişêrin û em em bi dû şehîdê xwe de ne û heta nuqta dawiyê û şehîdê me em xwişk û dayik heya nuqta dawiyê em bi dû şehîdê xwe de ne û em ti carî ji şopa şehîdê xwe venagirin. Ji top û teyarê Erdogan natirsin. Erdogan bera sêng bi sêng bê xortê me, bera bê şorişgerê me ê wa Stenbolê re derxin. Bes nikarin bi teyaratên me hema şer bi teyarê re nabe. Ev ne mêranî ye, ev defa Erdogan e. Em dibêjin ban Erdoganê hov dikin, em bê bes heşta re vê xwînê birjîne xwîna qîz û xorta bes birjîne rojê em 10 cenaze ta vedişêrin. Van qîza, van xorta, va zaroka, va pîr û kala, va ixtiyara te dawa çil me dike. Çî te mer heye, çî te bi erdê me tu şirîkê erdê me yî, tu şirîkê malê me yî, tu şiriyê te dawa çil me dike. Bes heşta re, bes heşta re. Ez ban va dewleta dikim. Ev dewlet me kirine tib û her yekî tê û penkê li me dixînin. Ev dewlet bi çavê xwe me dibînin. Xwe kwîr dikin, li me dinerin, li ber televîzyona bi me dikenin, xwe kwîr dikin, xwe ker dikin, dibê deng nayê me, dibê em nabînin, xwe diğeşimînin, bi me dikenin, em bûne le'bokê destê va dewleta. Em dibêjin bes e êdî ji we re. Bes e ji we re, bela xwe ji me vekin, qîz neman, xort neman, hûn dawa çil me dikin. Û bera serê we sax be û bijî Kurd û Kurdistan û şehîd namirin û bera serê we sax be qurban. Ser sera ser çava hûn hatine. Ez Fadiya Silêman im, ca Şehîd Basêl ji gundê Nêf im. Ev pêlana ku hatî ser me ji alî Tirko di Erdogan û em şermezar dikin û em nalet dikin. Yani çi qava pêlanê xwe xurt bike û xwe xurt bike ew nikare miletê Kurd bişkîne. Nikare bişkîne. Em dayikê Kurdan ne wek dayikê dewletan e. Her yek yekî tînin, di dua tînin, ew yekê wa jî ne wekî sanan. Ê me em ca şêran e, jinê Kurdan. Heft lawa tînin û her heft law jî dibin şêr, şêrê Kurdan e. Ser şehîda em bê wela kezeba me naşewite, belê wela. Wela kezeba me dişewite heya û bê bes. Bes em dîsa serê xwe natewînin. Em ê bidin dû şopa şehîdê xwe heya nuqta xwîna me jî hebe. Erdogan çi qeysî xwe xurt bike. Ew nikare miletê Kurd bitewîne ji roja ku navê YPKê û YPJê û Qesedê bilind bûyî li dinyayê. Pişta me ba xurt e û em ê bidin dû şopa wa heya dilopa xwîna me jî hebe. Bera nefikire ku em vegerin paş de. Her û her em ê gava xwe pêş dibavêjin. Û înşallah serkeftin a me yî. Em gelê Kurd serkeftin a me yî. Ji ber ku ti heqê kesî li cem me tune yî. Em neketine mal û milk û mewdanê xelkê û talanê wa. Em li ser erda xwe ne û em jiyan dikin Xwedê em dane em Kurd. Û şehîd ji xwe rometa me ne. Şehîd sax in namirin. Em ê bidin dû şopa şehîdê xwe. Û serkeftin ji we re be. Û serkeftin ji Kurda tevdî re be. Û her bijî Qesedê û YPKê û YPJê û Asayîş Rojava. Dewleta dewleta Tirkî em şermezar dikin. Yanî şehîda Amara ket nav destê wa de ew yanî zilamtiya xwe li ser dîtin. Got inû bi cenazeyê wê bilîzin û xurtbûna xwe tê bibînin di jinekê de. Ev vaya qet nayê qebûlkirin. Miletê Kurd çavê xwe dîtin bê çi kirin serê wê jinê û ser qebûl nakin ew ji xwe ti carî. Û yanî Erdogan û mezinbûna xwe di wê jinê dît ka mafê mirova, kanî hiqûqil însan. Em parêstina xwe dikin. Em parêstina xwe dikin û em karê xwe bi rêv dibin, Qesedê û YPK'ê û YPJ'ê em karê xwe bi rêv dibin. Şehîda Emrîn yanî ti heqê wan lê tune bû ku gulo têkevinê û pêşiya wê û vê kuştina wehaşet wê bikujin. Zilamtiya xwe di wir didîtin. Em bêjin saeta wa jî ne xweş bi. Ew ji xwe rêwa reş li ber dinyayê gişî. Û serkeftin ji xwe a Kurdayî û ma dilê me di ev şehîdana ji xwe heyam sax bin. Ewelen keça min ê. Ez sersaxiyê ji malbatê şehîda re dixwazim. Ez bejna xwe li ber malbatê şehîda ditewînim. Soza me ya di diwê. Me soz dabê. Em ê li ber va ber xûna va şehîdê xwe bin. Ya sisê, em ê li pey xûna şoreşvanê xwe bin. Ya çarê, em ê li pey serokê xwe bin. Bila dewleta Tirka nebêjê em ê bi cihaz, em ê bi sîlahê herîqa. Bila nebêjê em ê bi kîmawî. Bila nebêjin em ê bi yapaneka çi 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 sîlahê heyî em ê wa bitirsênin. Em ê re'bê bikin dilê wa de. Bel'eks moralê me xwer dibe, hêrizê me xwer dibin. Em çi cara dewlet serê Xwedê û va şehîda em nakevin. Dayik û bavê şehîda narê li ser zarokê xwe dibêjin. Wê kilîliya didin, wê direqisin. Çi cara bila dijmin nebêje em ê bişkin û em ê jê bitirsin ji teyarê wî, ji topê wî, ji napalê wî, ji kîmawiyê wî, ji ew ew cih ew ew sîlahê ku herîqa ditavêjê me. Em ê bêhtir xwer dibin. Em ê bêhtir moralê me xwer dibin. Bes ev dewletê ha em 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 neeletiyê li watênin ku piştgiriya Erdogan dikin. Ewelen yek jê NATO ku pişta Erdogan dikirî. Ewelen NATO wek Erdogan bênamûs e pişta wî digirî. Ma nabînê va zaroka, va etfala, va bavê komê kufle dikujê. Em ewelen em sersaxiyên malbatê şehîda re dîsa dixwazin. Em bejna xwe ji ber wa ditewînin û ne Erdogan ne NATO û ne Amerîka û ne Rûsya û çi dewletê li ser hevdû bêjî me Kurdan aqelênê. Me dayika ma bê. Bila nebêjin me zarokê şehîda ma bê. Û dîsa bila ti tiştê xwe heye bişixulin em serê xwe ji wan re natewênin. Dewlet serê Xwedê veqa şehîda. Em ê mes dîsa sûndxwarî em ê li dûv şopa wan abin û em ê li dûv xûna wan abin û ya Serok Apo bê û bijî şehîd namirin û şehîd namirin.